Li gundawarê Şamê çalakvanan raghandin guhêzên rejîmê bi tundî avahiyên sivîlan li bajarokên Nişabiyê topbaran kirin û di encamê de çar sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hejmarek jî birîndar ketin. Di hemandemê de hejmarek ji sivîlên bajarê Erbîn û Eynthermayê di encama êrişên firokeyên rejîmê jiyana xwe ji dest dan û hejmarek jî birîndar ketin. Heman firokeyan berî dane bajarê Dareya û bi bermîlên Teqîner ew bajar topbaran kirin û li gorî agahiyan di encamê de hejmareke nediyar ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan û gelek ziyanên madî gihiştine avahiyên wan. Her li Şamê û gundewarê wê jê derên xwecihî raghandin goçetên rêxistina Daişê dest bi vekişandinê ji navçeyên başûrî Şamê û gundewarê wê kirin. Piştî got Daişê û rejîma Esed li ser agirbestekê lihev kirin û wiha dê çeteyên heman rêxistinê ji taxa Hecer el Eswed û taxa Yermûk bi temamî vekişin û dê ber bi bajarê Reqayê diherin. Her wiha dê rejîm jî ji aliyê xwe de rê li pêş birîndar û malbatên rêxistinê veke da got bi aramî biçin Reqayê û wiha dê tevahiya navçeyên got li Şamê dibin kontrola Daişê dabûn dê radestî hêzên rejîmê were kirin. Li bajarê Hemsê îrodanê sibehê otomobîleka mayînkirî li taxa Zehra gotevahiya niştecîyên wê alîgirên rejîmê neteqiya û di encamê de hejmareke kes hatin kuştin û hin jî birîndar ketin. Teqîneke din nêzî navenda belavkirina gazê Rûda û kesên bêhtir li wê dikê hatin kuştin. Çalakvanan raghandin got otomobîleka mayînkirî nêzîkî nexweşxaneya El Ehlî li taxa El Zehra teqiya. Ew teqîn li nêzîkî rêbendeke mîlîşe û şebihêyên berevaniya niştimanî bû û birîndar jî bo nexweşxaneya Hemsê ya niştimanî hatin veguhestin.